Belê temaşevanên hêja, dewleta Tirk a dagirker ne tenê navçeya Eyn Îsayê topbaran kir, lê ema ev çend roj in li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê topbaranê xwe dewam dike. Herî dawî jî beriya çend rojan li navçeya Dirbêsiyê jî êrîşî malên sivîlan kirin û di encamê de zirarên madî çêbûn. Ji bo ku em atmosfera wê derê nas bikin û helwestên malbatê jî nas bikin, niha nûçegihanê me Ehmed Omer ji Dirbêsiyê li gel me amade ye. Belê Ehmed dema te baş be, ji xwe te ana li Dirbêsiyê ye, dewleta Tirk a dagirker wek ku ana min got bi êrîşên xwe malên sivîlan yên li Dirbêsiyê hedef girt. Em dixwazin nas bikin ku rewş li wê derê bi çi rengî ye, helwestên malbatê çawa ye, em dixwazin vê yekê ji te nas bikin, kerem bik. Belê Zozan dema te û ya hemî temaşevanên Rojava TV jî xweş be, yanî wekî ku te jî daxuyanî kirin, dewleta Tirk a dagirker di êrîşên xwe de yê ku ji 24 ê vehêvê li ser bêhtirî xwe li kantona Cizîrê li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest pê kir ku gelek cihên xizmetguzarî, cihên petrolê, hem navendên tenduristiyê li hem li herêma Cizîrê hem jî li Kobanê kiribûn hedef. Di 25 ê vê heyva ya Kanûnê de ango sêşema borî dewleta Tirk a dagirker du malên sivîlan li navçeya Dirbêsiyê jî kir armanca xwe. Mala yekem ya ku kiribû armanc dikeve bakurê Rojavayê Bakurê navçeya Dirbêsiyê, mala duyem jî ya ku niha ku em lê ne dikeve rojhilatî navçeya Dirbêsiyê ku ew jî wekî ku min daxuyanî kirin di 25 ê heyvê de hatibû hedefgirtin. Yanî ji xwe niha ka em di nava malê de ne. Bi rastî jî me niha me li malê nerît gelek ziyanên madî jî di malê de çêbûne. Ez dixwazim hevalê me Nîka Mîrevan hinkî derbasî malê bibe, ew zirarên ku niha gihiştine malê bi daxuyanî kirin. Yanî destpêka ku em derbasî malê bûne, xwediyê malê ji me re dayê xuyanî kirin ku xwediyê malê bi navê Eşref li vê derê textî wî li vê derê bû, li vê derkê paldayî bû, dewleta Tirk a dagirker ji nifka ve mala wî topbaran kirine. Bi rastî jî wekî ku niha di dîmenan de tê xuyanî kirin zirarên gelekî mezin li ser vê malê çêbûne. Ez dixwazim hevalê me Nîka Mêrevan piçekî din jî derbasî vê xurfê jî bibe. Ez hinek agahiyan li ser vê bidim bi taybet. Li vê derê hevalê me Nîka Mêrevan ez dixwazim bide xuyanîkirin. Li vê derê ev cihê ku niha hemî ax tê xuyanîkirin, zarokek li vê derê paldayî bû di dema ku dewleta Tirk a dagirker ev xanî topbaran kir. Wekî ku hevalê me Nîka Mêrevan bilikin jorê jî ev derba ya ku dewleta Tirk a dagirker lê daye xuya ye ji vê derê ve. Niha xwediyê malê dest bi çek çeksazkirina malê dike. Lê bi rastî jî heta niha zirarên gelekî mezin di nava vê malê de çêbûne. Wekî ku hevalê me Nîka Mêrevan jî di dîmena de dide xuyanîkirin. Bi rastî jî heta niha yanî ev çend ev du roj derbas dibin ku xwediyên malê dest bi çeksazkirina malê kirine lê hîna jî gelek zirarên madî têne xuyanîkirin di di encama vê topbaranê de. Bi rastî jî xwediyê malê dide xuyanîkirin ku dema dest yanî dema ku mal hate topbarankirin hemî endamên malê di malê de bûn, hem zarok li vê derkê paldayî bûn, hem zilamê wan, hem jinên malê li vê derê hazir bûn. Bi rastî jî wekî ku daxuyanî kirin tirsekî gelekî mezin bi hem bi taybet ji zarokên malê re çêbûne. Wekî ku de ji me re dide xuyanî kirin jî heta niha ew tirs nava dilê wan zaroka de ye. Da ku em agahiyên bêhtir bidin xuyanî kirin niha xwediyê malê bi me re hazir e Mihemed Sîdo xwediyê malê bi me re hazir e. Belê dema te baş be. Dema te jî baş be. Yanî ji xwe wekî ku min daxuyanî kirin dewleta Tirk a dagirker malê sivîlan yanî hûn malek sivîl in di navçeya Dirbêsiyê de hûn malek merûf in jî ji navçeya Dirbêsiyê re dewleta Tirk a dagirker mala we kir hedef yanî daxwaza wî çi ye hûn di di nerîna we de helwesta we li hemberî vê yekê çi bû? Di ser salê zarokê me esasê den mebsût in, keçika me biçûk keçika birê me emrê sê sal a li vir bû. Me dika min jî li vir nexweşiya dil pê re yî li vir bû. Top ser serê me dihat me nema pêşiya xwe dî. Saet 7 û 17 deqe. Me nema pêşiya xwe dî ne enternêt ma ne kehrebe ma li gişî xist. Ka ev dewleta Tirk dawa çi li me dike? Nizanim ka dawa çi li me dike. Wella medenî ne em ne eskerî em di malê xwe din. Zarokê me biçûk ji wê rojê di keçika me ranakeve. Ne waî keçika me. Me dika min jî û xaltîka vana îşa dil bo rê. Yanî wekî ku te ji me re daxuyanî kirin gelek nexweş di malê de ne, zarok di malê de ne, yê bi temen mezin di malê de ne. Armancgirtina malê sivîlan. Di vê demê de çi dide xuyanî kirin? Exî nizanim kam ji dewleta Tirk kirbên çi ne yanî ez tişkî tenê bêjim te li wecihê Erdogan bine ne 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 nûr tê dey ne tişt tê dey ka dawa çi li me dike. Zarokê me biçûk ne fehm dikin ne ma zarokê biçûk eskerî ne. Yanî ez nema zanim ez keçika me ji wê rojê heyana li meşfayê. Mewqifê we çi ye? Gotinên we ji wa re çi ne? Ka ma gotinên wa li ber çava ye. Em ji vir bar kirin em ê çiha bikin? Ew em jî ji malê xwe dernakevin Xwedê. Ji xwe bi taybet jî Erdogan bi van êrîşên xwe yên malê sivîla dixwaze ku xelkê ji vê derkê koçber bike, dixwaze ku vê derê ew bi xwe dagir bike. Lê hûn li hemberî vê van êrîşan çi dibêjin? Em dernakevin, em ne ji saroxa tirsin, em ne ji topa tirsin, ew bi çi were em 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 di wecihî disekinin, em em qebûl nakin kes dewleta me derbas ke. Em dev jê bernadin. Ne ji topa tirsin û ne ji tişkî tirsin em. Yanî di nerîna te de çeksazkirina wê teklîfeya wê çi qeyse dikelife heta niha? Xwedê li gor em gotin yanî dor teqrîben 1500 dolar. Gelo bi war heye hûn çeksaz bikin? Bi Xwedê ew alkarê wê me bikin, ka em çawa bikin, ka ê me mer tune. Em ê alkar me re bikin. Gelekî spas we te. Belê Zozan yanî wekî ku xwediyên malê jî dana xuyanî kirin, sivîlên nê ku di malê de jî dana xuyanî kirin ku her çendî ku dewleta Tirk a dagirker êrîşî de deverê bike hem bi tangê xwe hem bi topên xwe lê wekî ku ji gotina wî jî da diyar kirin ku ew ê li hemberî van êrîşan derkevin, ew dê di malê xwe bimînin, di mayîna di mala xwe de bi taybet ew tenê bersiva herî xurt e ji êrîşên dewleta Tirk a dagirker. Bi rastî jî wekî ku xwediyên malê jî dana xuyanî kirin zirar çêbûne. Teklîfeya ya ku li gorî xwediyê malê dibêje dê bi 1500 dolarî teklîfeya çeksazkirina malê bikelife. Wekî ku wî jî daxuyanî kirin yanî ew qeyse madiyet jî kêm e ku malê çek saz bike lê emakê alîkarî dê jê re were pêşkêş kirin û wekî ku dîsa jî me careke din daxuyanî kirin we dîmenên di nava vê malê dîtin bê çi qeyse zirar gihişte mal û milkê sivîlan li navçeya Dirbêsiyê di encama topbarana dewleta Tirk a dagirker de. Gelek spas ji bo te nûçegihanê me Ehmed Umer tu ji Dirbêsiyê li gel me amade bû û te helwesta gelê herêmê te bi me re parve kir gelek spas ji bo te.